Belê guhdarê me koşeyê me berdewam in niha em gihane koşeya bûyerên ji cîhanê. Belê guhdarê me mê dest bi koşeya xwe bûyerên ji cîhanê yan jî nûçeyên ji cîhanê bikin. Bûyera me yekem bi me re mirîşkek di di hêka tîne di hundirê hêkekê de. Belê Amir li Ferensa ev tiştaya çêbûye jineke Ferensî 54 salî bi navê Fran Vînî ew dema ku çûye kêkekê çêkir di kompaniyekê wilo di kar dike yan tiştê wilo gato ana dema ku hêkê dişkîne dibîne ku hêka wê ya zerik jî tê de û spîk jî tê de lê hêkeke eynî wê ya tê de heye û jê biçûktir. Dibêje ew hêka hanê dişibiya cêwiya yanî wek wê ya bû jê biçûktir bû nefsa wê qaşilê wê na hebû belkî me ew jî vekira me dî yeka dî tê dîta. Ev bi jina bi navê Fran dibêje min tiştekî wilo nedîtibû bi rastî û dema min dît gelekî mezin bû min got qey hêka Werdeka bû jî lê dema ku mişkenan di midî ku givayê hêkeke heye, zerdika wê jî heye û spîka wê jî heye û hêkek wek wê jî tê de heye lê David yek ji kompaniya dewajina ya ji mirîşka dibêje ku tişkî wilo ti carî bi kesekî re çênebûye li gorî rojnameya Raye dibêje tişkî wilo ti carî bi kesekî zibûna re çênebûye ji ber ku berî ku bigê mehelata wan em fehsikê ji war çêdikin li mezrayê li kûdeke dibêje Tişkî wilo ser keskî derbas nebû ji ber ku fehs çêdibe ev cara yekem em tişkî wilo dibînin. Nûçeyeke dijî bi me re heye guhdarê me. Keçeke 18 salî bi du gurçikanê yekê di dua ji wana dide zarokekî bi penceşêrê. Murahiqeke Brîtanî 18 salî ye. Navê Laura Mon 18 salî wek me got Brîtanî ye. Di dema ku çêdibe gelek aciziya ji êşa medê pêr çêdibe dire nexweşxaneyê cem bizîşkan ji bo fehsekê jêr çêkin dibînin ku Di çar gurçikê wê hene ji dêvla du gurçika ew e gelek ecêbmayî dimînin matmayî dimînin bizîşk ji ber ku ne wek ti xelkê xelk didon ê wê ya bi çara. Belê Amir ev keça bi navê Lora piştî ku ev pizîşkê ku jê re van wêneyên eşa wan digir jê dixwaze ku hinek sûretin di jêr bikir ji bona pêş şagirtên xwe jî ki vê wêneya wilo lê ev emeliya hanê wê çê bibe ya gurçika ji zarokekî re ev zaroka sê salî ye bi navê Liyok Ji ber ku nexweşiya penceşêrê di gurçikê wî nade, bo wê rajin her du gurçikê wî na û wê di duwê keçikê ji dêvla wana deynin. Belê Amir nûçeyeke dijî bi me re heye. Dibê dayikek nepoxên kefê ji zaroka xwe çêdike di hundirê banyo de bi diriya xelatê elektrîkî. Belê guhdarê me ev vîdya hanê li ser YouTube gelekî belav bûbû zêdî 500 hezar nerîn tê çê bûbû gelek tişt gelek hinek ji vî tiştî aciz bûn hineka got tişkî baş e hineka jî got ne gelkî baş e ji ber ku îhtîmal heye ku zaroka wê ya kontak bibe û êdîn jî got na xilat çêbûye ji bona ku gelek sewaila bihemilîn yanî ti carî kontak çênakin. Zaroka wê ya gelekî biçûk bû hînakê bi şîr ve bû di banyo de bû dilîs ew vîdyo min dît Amir bi rastî gelekî kêfxweş bû zarok bi vî tiştî diya wî jî xelat xistibû nav de û jê re nepox çêdikirin evê çîkê ew jî gelekî kêfxweş bû li ber strana ku bavî jê re got diraqisî. Bi rastî ez jî dibînim tiştekî ne gelekî Mezbût e yanî îhtîmal heye ku kontak çê bi me re nizan ji ber aleti kahrubaî ye xelata wî jî. Rast na bavê de bê bi rastî gelek çit hene em hûn nizanîn em hûn nizanîn çi mor çê dibe. Belê. Keçeke 20 salî lûfikan di roj 20 lûfika di rojê de dixwe. Keçeke Brîtanî bi 23 salî ye bi navê Emma Thompson ew nexweşiyeke pêr heye jê re bê mumtelazîme tibêka hamir ev keçik dihêlik ev keçikaya bi 20 lûfika di rojê de bixwe. Seyran wa şekir dike yan na? Belê Amr dema ku ev keçik bi sê salî bû ev tiştaya pêr hebû di radibû ser xwe û 20 lûfik dixwarin ji ber berî wê ya ji xwe di nava avê dihişt bi şev û di lodalîna ku kêfa wê jî jêr tê ya bi tehma sêva di nav didihişt û her sibe radibû digo Anha kî ew dibêje ez gelekî kêfxweş im bi vî tiştî ez her sibe radibim ez lûfikekî bi tama sêva dixwim. Ew dibêje di heftiyê de nêzî 10 dolaran li ser kirîna lûfika dike ji bo ku ji xwe re lûfika bikire û 20 lûfika di rojê de bixwe lê ew dibêje ez naxwazim herim cem ti textoran û ez xwe pêş wakim ji ber ku ez vî tiştî gelekî diecibînim. Belê Amir ev tiştaya giştik li gorî rojnameya Daily Mail ya Brîtanî dibêje ku ev keça hanê naxwaze her cem textoran naxwaze dermankirina wê jî çêbibe ji ber ku ev tiştaya gelkî bi dilê wê û ji vî tiştî razî. Belê guhdarê min koşeya min ê nûçeyên cîhanê yan jî bûyerên cîhanê bi dawî bû ji hêvî me ku demek xweş bi min re derbas kiribe.